Piştî çendîn salan ev dan emre vegeriyane baweşa bajêrê xwe. Ji ber nebûna çi avahiyan 10 dan emrên parêzgeha Duhokê bû demê zêdetir ji 5 salan li parêzgeha Hewlêrê jiyana xwe diborand. Niha mala dan emran li bajêrê Duhokê hate vekirin û êdî ew dan emre dê li vêre jiyana mayî derbas kin. Dê rastî vê vêrê xweştir e. Bo çi bê qerebalix e. Bê qerebalix e û bê nikme 24 saeta qerebalix in û 24 saeta mêvan in û ez nabînim. Dê eva teqrîben sê zivistana li Erbîlê bî. Sê zivistana. Eva zivistana sê bî. Erê wala. Jî Silêvanê me mintaqa Silêvanê vê destê me. Erê wala. Eva muddeyekî dirêj e ez jî derbeder bîm. Bes min çav hebîn min bi xwe şol dikirin. Vê gavê pas hafiz im manê ez çû nabînim. Ma dê çi kim? Kes jî min xwe da nakin mirovên min. Ji bo çavdêrî û sexbêriya wan jimarek ji karmendan ji kiç û kuran dê bo demê 24 demjimêran xizmeta van dan emran kin. Her wekî rêveberê mala dan emran daye diyarkirin. Jimara wan 10 kes in. Sê ji wan afiret in û heft ji wan zelam in. û yani tesîra mîzanî tesîr me gerek e. Hem hikmetê mesela mîzanî heba em şiyanê hemî gava vekin me şiyanê teyin mesela xelkê dokî kadirê heye. Bes mîzanî biçekê tesîr me gerek. Beşek ji van dan emran nabînane. Yên bo me axiftîn herêkî çîrokeka trajedî li dîv xwe hêlaye û ji bêxudaniyê ewan ev cihe hilbijartiye. Jimara kesên niha li vê malê 10 dan emr in. Sê ji wan jin in û heft jî zelam in. Jimareka dî navên wan hatine nivîsîn ku bihên li vê malê jiyana xwe biborînin. Nijar Muhammed Kursat News, Duhok.